Kiço Bakir im. Bakir kurê Elo ye. Elo kurê Gewso ye. Û dayika min jî kiça Xeco ye. Xeco kiça Mela ew ê dibînî. Bavê wê wallah navê ji bîra min çê ser ezmanê min jî. Bavê wê jî ew ê bû min ew ê navê wê gel şêx se ew ê dibû jî. Ev şêxê li Cilêmêgê. Şêx Muhammed Selîm? Eh, an gelo bû. Ev ew çû. Doğa min jî kiça wê bû. Bavê min jî kurê Elo ya, Elo kurê Gewso ya. Ez nizanim ka Gewso kurê kî ye. Wê dî jî binê navê bavê min Bekir bû, navê doğa min Fatma bû, navê pîra min Xecîca bû. Xwedê Elî Iraqê dayê me ez hatî me pey, ez înayê me peyamîz. Û piştî hingê em çi dera ve neçûyîne. Muhacirê hebî, tiştê hebî tem çi dera ve neçûyîne. Em a di gundê de bûyîne. Em kiçê di gund dibûyîn û mezin bûyîn, biçû bîn. Binê em heta mezin bûyîn jî binê em meha ji xwe nebû. Em hûrik bûyîn, birsî dibûyîn, tênî dibûyîn, rûs dibûyîn. Me çi halê xwe nedizanî. Halê ku yanî ew darê çi tiştê tiştê niha bolaha nebû, çi tişt nebû. Xelkê genim çandin kara dadigirtin, wellahî spihî dikenî. Ema me jîna me hebû. Hinde ca em mayîne rûs bi xwedê taqik dest me nediketin. Em wer rûs bûn. Ema hebû ber te bayî neftê hatiba piyansê ya qaziya xwe têra wê gunde hemiyê dikir. Du kîloyê şekirê hatibana têra wê milete hemiyê dikir. Xwedê me çat qoçanka da çêdikir terînê de me pezkuya vedixwar. Ştê niha nebû, bole bole nebû, keyf nebû. Belê wela keyf xweş bû. Ku yanî tu bêjî bi keyfê û sibhetê û daweta û dinya xweş bû. Wê dî têra heba neba guhê wa lê nebû. Me sêvloyê dikela şên dikirine xweşa bû. Karan dikirin dexil tîna û karwan dikirin û ar tîna û bêminat bûn. Gund bû bêminat bû gat çûn dewar çû nebûn. Me hemî dikir. Em çûyne ser û zoma Xwedê hindeka dexil nebû heta ceh negêre kiribano nekiribano ar neçûne zoma. Çiku ve çû nebû. Poxîn me çêdikirin ceh diqeland. Ti sêla da. Desta ri têra. Tîna dikirine qoçxan taş da. Av dikeland dikire nav. Rûn zav bû. Rûn û mast û şîr zav bû. Rûn lê dikirê dixwar. Wê dî jî hema Xwedê diqetand. Hema hebû Xwedê diqetand. Ti ji wê bûn du rexê dibêre tije dibûn. Ti ji wê re şivan nîveka bêre da ti rûnişt. Bêrî hindey pişt şivanê ti rûniştin. Hindey rexa ti rûniştin. Serê bêrê girtibû. Şto ew bûn. Xwedê hinde ca duya digot li vi milê duya li vi milê. Lêy ve digêra hind keyf bûn. Rûniştibûn keyf siba. Biz nayê kê çûba dê gencek çûba. Ew ne rad bûn. Û me şîrê xwe dot û dikire meşka û dana wê rê. Heke navedan hebana li bara dikirin birine zomî. Hindeka cihê dî tan nebe. Yê dî yê dikêm pez kêm şî. Dana de sihê darka dar bi sih bo çê dikirin dikire qoçxana qazanka dana wê rê heta êvarê do tenav ew jî dibir. Wê dî jê her tişt zav bû, birsî nedibûn, tênî nedibûn. Hinde mala jî çi nebû pênc qetan, pênc qetan. Şakir kîleyê Şakirê hatiba gund de têra bû gund de hemiyê dikir. Pirtika Şakirê dikirine nûk çopê vedixwar. Ne ne. Ço tîna hinde co mêwî sotin. Mêwî sotin ço avê dan çopê ve Şakir pê vedixwar. Ez hema bîra min tê te çoy me beresê hêj ez biçûk. Bîra min tê pişt hîngê ez çoy me pişta dêrê embarê. Bîra min tê em çoyne kanî gurganê. Bîra min tê em hatîne kanî bizinê hinda velkîkî. Bîra min tê em çoyne pişta dêrê. Pişta dêrê em çoyne berkîze. Ji berkîze em hatîne sûlavê. Sûlavê em hatîne embarê. Ji embarê em tatîn powîsê tayne çem. Em bi rê jinka vê diketîn me ji wê rêstiran digot em tayne zon. Me meşkê dixwe dan şîrê xwe dana û em hêvê dikin em radibûne dawetê. Xwedê me dawa digirê de heta berê sibê. Şebexê jî dîsa em radibûn. Me xwe berev dikir. Me duya digot duya vedigere heta em çûyne bî. Yê eyal hebî colandî çêdikirin. Colandik. Yê eyal nebin hema serbest. Wey dî jî me birsî nebûn, tênî nebûn. Hemûya karê xwe dikir. Xwedê rûn we hebû, şîr, mast, penîr bê minet bûn. Hinde ca nan kê bû, hinde ca jî heta karan dikirin, heta rad bû, cehd giheştin. Binê zehmet bû, heta çûne karan herekê birê eyal hebû. Hindeka têr dixwar, hindeka têr nedixwar, hindeka heyî bûn, hindeka neyî bûn. Bilê kesê ne mi'ûs, şîrûspî da. Goşt, pasa jê dikir, pas hebû, pasa jê dikir, dikire qedî tilawîst. Dikirine şorbe, dikirine ber sabara, dikirine ber her tiştekî. Ji tu niha birinc qewî nebû, birinc zêra da heba jî erzantir bû, kesê nedikirî. Hema sabar bû, danhêk bû, xwece bû, tale bû. Wey dê bi keyf bûn, navey da bûn, heme tifaq bûn. Çi nexweşi nebû. Ey birsî ve du hemî em heme ê ji me birsiye em heme dê ji malekê xwe. Çi ewa dî nebû. Tu hesûde û ena deme te û tu hema hemû ji tu birayê te yî. Min bi şevê teşî dirist. Bi rojê bi xwe tavin çê dikir, kûne çê dikir. Çûme bêrî. Min nan pot, du eyalê xwe û em çûne bêrî. Me ke em negihişt malê Xwedê me bi rê ve nan dixwar. Em hema bêdewar em çûn. Li wêrê me şîrê xwe heke heba. Me tavê te di barê kera da. Xwedê piştiyê dara min piştkê goşta yay dana ser stayê xwe min tîna bû hesp. Û me key bûn, sibhet bûn, zîrey bûn, pêqetiyay bûn. Cehêlî nibû. Xwedê me ez bêrê du stran digotin em çûyne pişta dêrî. Mal mo ewa dî warê niha hergêlî molê mîrî. Me em tatîn me du du sê sê me dal wêrê dibirin şerê me mîrê bû heta evarê guhîn darên min a ben. Hindeka mijûl dikir hindeka jî dar jê dizîn me dikirine parzîna me bi xwe ve neçû. Em wî nebetal. Dê ku wî nebetal me gûne dibirîn. Loyê gûna li ber kûna çêdikirin pisayê kûna têxistin. Wê dijî be yê pazê xwe, yê çêla xwe, yê gûlkê xwe û key bû, sibhet bû, şer û qêr çûne bûn, kuştin çûne bû. Ev êke dê qêrêken şer hema xwîşk û biran. Hema emîn dê kî ve biçin jî yê pêy be. Me keyf dî em çûyne bîrê Xwedê me şivand kêşana came. Hin qedar keyf û sibhat. Babatiyên me Bedoyê Simê digot, Xaldê Aslan, Teyfîrê Qerdaş, Xaldê Xemê eve evên me bûn. Eve şairên me bûn. Dawa dikir jin û mêra digirte navê. Ma jin û mêra digirte navê ji tu ne ne digot an jin paş ve jin kiç ve. Hema em jin û mêr me digirte navê. Dawa tetxay giredan heta berê sibê. Berê sibê heke xewa me tanta em nivistîn ne nivistîn me paşdînke tata digirtin em çoy me dibînî barê tiştê ku wî nedikirin û tînan. Yê meşka xwe meşkê dike. Yê Her kesekê şûley dike. Ne mona betal. Heta wextê bêrî meşk bi zolê tatin meşkê çêla û ev masta dikirî. Du du ê dul serî bûn dul bini. Du ya digot du ya vedigêra. Heta meşkî lê tat. Me stran got ne dibê me te me Şakir axa digot, me Berçela digot, me warê par em lê me digot, me Seyîdvan me digot, coba bi hemil li bîra min hat. Me tu newayî me nedigot. Me nayêne bîra min û hem. Erê wallah. Heme me digot. Em çûyne dawetê, me hez em çûyne ber bîkê. Me stran digotin te em çûyne bîka xwe tîn. Berçela neçerînin, xwînkokê nereşînin, koda ji gewda mam xwe rabistînin. Berçela warê palê, kozîka berxokalê, mesela ber gundê Yarilê. Berçela no, berçela, berçela warê mîra. Dada bêriya mehgela. Hema heme digot. Em çûyne bêrî ji bêrê me şîriyet xwe da em dixitîne me. Ma bêna min çi ke? Bêna min çi ke? Me dawete dikê. Me meşkê diyal serê diyal binê digotu. Em çûyne dêrê, em çûyne hergêlê, em çûyne nav güza, em çûyne kanî mihan. Me dî ki ji wêrê tî. Me ji gund de dibirin. Wêdî ji nav xwe da me mar dikirin, dawet girê da ê ne xem û ne xiya. Min tor tam nezomê goşt çê dikir. Biçûk û miçûk lê bere bûn. Min tor başer dikir ewa goştê wan li bine têla dixwar. Ez çûm şeş sal hema me nam şeref o. Mesela min kûr û dûr e. Nayê te sotin, nayê te gotin. Ez bime nav şeref o. Şeş sal hema me nam şeref o. Hinde guhem de çîna gund e. Niza dilê wa ma yê mal xwê min û wa jê ma. Em hatîne Doxbê. Sal bi sal jî em hayne li Doxbê. Em hatî piyanisî hatin. Carê dî em înanîne ve gund. Em înanîne ser milkê me. Em nehêla em li wê yê bîn. Zelam jî li mal nebûn em jinik ez bûm. Jinkey jî me hebû. Got ez nayê min got ez dê çim. Ew çû Iraqê Îsa çû be nav şerefa. Min hêdî ka mala xwe bar kir min û piyanis ya tê da. Em hatîne piyanis. Ez han me mala bavê xwe. Mihemed bû min odeyî vala kir û mala min dana tê da. Ya dî jî çû mala birayê xwe mala Eloyê Mîro. Ew jî heta çûn hatin bere bûn. Vê ji nî em çûyîn me xan li mal xal da ava kir em tê da rûnişt. Heke ji min neba bi heya emrê xwe jî netatin. Got em ê çîne be nav şerif. Em ji piyansî hatine em înay. Nehêla me biçine be der. Wê dî jî qadir qadirê me bû, siyanet ya me bû, keyf û subhet bû. Çi dijminaha çi nebû, çi nemirovan tu çi nebû. Xwedê Teyfîrê qerdaş heftiyekê mal mala me. Kurê min ji eskeriyê hat Selîm. Hêdî me nehêla biçî. Em rovîne ser xwe, me ji nû bizinê dî ser jê kir. Ew bo me stran digotin cewca Teyfîr Teyfîr bû. Heta heftiyek dî çû, got baba ber du heftiye. Min got ê hema rûne xwe wanê gelek dûrî nîne. Bemê li dûlka dimî. Eydê berê, eydê berê berê li mala Silêmanê têcir mazin e, li mala wî dixwar. Vêca vê rat hatin, eyde pîroz dikirin. Yê xwarin dana ba bêsî vana dixwarin, yê ne xwarin bêsî ne vana ne dana. Mal û pez jî ser jê dikir û bi gund rat hatin çûn pey ve eyda berê. Heta mala Teyfîr û heta vê derê eydey bûn. Heta mala Teyfîr û heta bêta Sima Bazî de hew jî eydey bûn. Avtirasê eydey bûn. Xalomerî jî tam yê çûne Xalomera. Xalomera û Evdala û mala Silêman eydey bûn. Û mala Teyfîr û mala Sima heta Bazî de ew jî eydey bûn. Avtirasî jî eydey bûn. Derwêşalî eydey bûn. Taxê jêre eydey bûn. Taxê xêra eydey bûn. Yê pîra hemû navê de bûn. Ew heme eydey bûn. Heta xaniya Eloyê Seîd û heta binê gund de eydey bûn. Wimil û wimil. Û yê dî jî ev milê he ew jî eydey bû. Mal xal da û xêra mal xal da û heme da û pîreme da eve jî eydey bû. Min kesirwana girê dan. Me zêr kirina zêr kêm bûn. Zîv bûn. Me zîv kira soyê xwe. Ew ê zîva hebûn. Ew çeperkê to. Bi xwe dikirî. Zêr kêm bû. Kêm nebû pê emel nedikir. Wê dîtirê jî kesirwana girê dan. Guhar kebûn, guhar zîv bûn. Sedayekî zêr kir va soyê xwe. Zîv bûn. Ew mesînok bûn. Çeperê zîv hebûn. Di li barê xwe dan, li bara dan. Çend neba dera ew çeperê zîv. Eve hebûn. Wê dîtirê jî kemer hebûn. Bozing hebûn. Ev bozingê bi gû. Heme hebûn. Cilê to jî hemû gava law bûn. Poşî kesirwane, hem olekê kesirwaneyê tê de bû. Hem olekê. We reng û rûbar bûn û we libas bûn û we kar û kok bûn û te nezanî ku ya her her roj te digot dawet e. Her roj te digot tu biçî kîç malê dawet e. Hin qeder xwe da, hin qeder milet bi xwe da. Wê dîtirê qas heba neba hema jinka bi xwe da. Guhê xwe ne bila du bizin hebûn bila hêk hebû. Cilê wa temîz bû rapê çawa û xwarina wa û teybîra wa û paz jî heba neba. Idar hebû, çêl hebû, gol hebû. Hema lê salê gayî ser jê dikir. Çêleyî ser jê dikir. Dikire meşka nerme cuda û hest cuda. Heta didaniyê mal çûne xwe sûlav û daba sûlav û berkîza goştê çêla dixwar, yê pawîzê dixwar. Paz jî her kesê tenezul nedike bi xwedê pazê ser jê dike. Hindey mirad bûn dikêşan, hindey jî qelew bûn. Xwedê ta bira şivana bavê xwe bû. Xwedê bihar û payîza şivana vekirî elûy bû. Me paz ber ba çerand û êvarê kurikê xwe tavete milê xwe. Hindek genc li ta nebe pazê mine têla êy ber min bikevît. Min got Xwedê hûn pazê xwe bendê serê we şikîn. Ez dê pazê xwe derbas kem. Pire jî li oşê bavê te bû. Oşê hewe. Aha pire li wê bû. Pazê xwe derbas gule gule min pazê xwe tîne ço dê yekî gel min axivît. Ez şivana bavê xwe bavê min kur çi nebû. Gayet xwe bar kirin. Sêvloy dibirin, gûz dibirin, hexekê dibirin, kakil dibirin, gewlaz dibirin. Bo jinka dana Tişt û miş tînin û hemî tînin. Çûn pawîzê barê xwe tînin. Hinde ca hikûmetê jê digirtin neft çi nebû. Nefta xwe tê dikire to avê dî cala. Tavê te ser pişta de hes ya kere ya gay hes û ew çi nebû. Û kurtan tavê te ser kesê nedizanî. Heta tînin de mala xwe. Ta ne şelandinê, ta ne yekê hinde hengivîn biribe qaçaxa jê stand. Yekê hinde barê to dano gûzê xwe hinde birin, hinde têlan. Be qaçaxçîti tu ji serê rêka bû. Wê zî tirê jî bi gav çêla çûn, da bi genim, da bi biharî. Tînan li vê derkê bi xwe dikelan. Aşi da têra Dikira torba dixwe. Bira oşê teyfî oşê mîsta. Keyfa berê ka Simahî keyfa berê ka ya nihe ka em bîsî vana tênî vayna heta êvarê keyf keyfa me bû. Me nan neba me em rûs bûn em ti leyîstîn. Em bîsî bûn em ti leyîstîn. Dinya ka Hey ez ku tu ji vir darê biçî li wê derke. Ka tu dizanin ka tu cehêl bûyî, tu pîrejin bûyî, tu law bûyî, tu can bûyî. Hinde ca bîra mirov pê tê te ku mirov hat kevî pîrejin, mirov neşê rabî di rû gava diye têra bixwe giriye neşê mêrê biçime wî. Berê el gel sara çû. Niha neşê. Her roje rojeke, her roje ya xileke, her zemaney zemaneke. Xwedê sed cara bi Xwedê min nezanî ka jin hene û mêr hene. Xwedê sed cara bi Xwedê zelam tat em çoyne bêrê. Dê gotiba Eyş, Gula Silêman, Miryema me tat e. Eve neyên êdî hem bila bêne me. A şivan e, yekê digotê Mîsayê Tehfî. Neka. Ne Xwedê heta gava dî ez netîceya ez îna min got em mirim hema cih da ez mam. Min got Tahir Xan were min bibe ew jî xwe li min nekire Xudan. Hema her Xwedê baş e. Belê wala em têr xwaribûn, têr vexwaribûn û bi cil bûn û bi libas bûn û çîkên me bi ser dinya ve çûn. Şakir axa hey Şakir axa. Me stran digotin û keyf dikir û nihe nihe ew roj çû. Nihe kuştin ew girtin e. Dê ku nihe kuştin ew girtin e. Tay tay tay. Zindanî me zindanî me. Hawar dayê nêwez girtî me Ew çend sal e nêwez xewsî me Li ber hikmê li ebedî me. Bi textîra Xwedê we razî me. Şikir ji Xwedê. Şikir ji Xwedê. Bes edalet hakim û sawcê di zemanî dilşke we westî me. Şikir ji Xwedê. Dayika divê tê lawê min nêrziyê danê. Min kirî terka dîlanê Ji ber ku lawê min ê li hewisxanê Nagerim gera dîlanê Lawê min ê la li zindanê. Naçime ger ya dîlanê Hey saat xweş. Hey saat xweş. Hey saat xweş. Zindanî me bo me bêjin Rojê zindanê dijin Zindanî me dê bo min bêjin Rojê zindanê diwirêjin Bi Xwedê huner ne hakimekê Xudan edalet Ehwalê min bo bêjin Huner ne hakimekê Xudan edalet Ehwalê min dê bo bêjin. Ser serê xaleta xwe bêjin. A zindanî me, zindanî me, hawarê dayê wez girtî me. Li ber hukmekê ebedî me. Û bi textîra Xwedê we razî me. Şikir ji Xwedê. Şikir ji Xwedê. Bes edalet hakim û sawcê bê bext û bê edalet. Şikir ji Nêweş kesî me. Ey saet xweş bî. Ey saet xweş bî Xwedê. Hay. Ey saet xweş bî Xwedê. Xwedê kalkê min rojê sê kalî çêkirin. Sê kalik. Min çêkirin ne negihaşt meyvan. Pêraw neba ez pê kem. Çon bo min raşke înan tu bawer ke ahinde. Min pê kir ez fêrê çûm êre pê min şil bû. Ka eva dî atar. Atarê nizaşkî be înan. Bavê Selîm. Min vir haveta binê şûrî. Ez rabû çû bo min di cot qundera înan. Got eve bo te. Min got tê cotey min da xanima Silêman bi xwe bir cota dî min pê kir. Çû bi carê dî pêlava min ji mala Silêman înan ve. Got Xwedê tu nade yekî. Va xanim gelek ji te çêtir ye. Eve min dabîye bi kavirekî. Çû bi cey dî pêlava min înan de ve. Bê me te rojê sê kolî bi sê Qur'ano min çêkirin negeşt nêvayî. Min bi şûjînê ser bi havê tavê kê daye verê vî te çi. Êvarê xirab. Ço bo min atarîn. Min pê kir pêl min şil bû. Vir havê te binî şûrî. Min got ço bo min pêlav î. Kê berê pêlav hebûn, kê berê kalik bûn. Me çêl ser jê dikirin, ga ser jê dikirin, zolkê to dana gîskê bexbirê, bi kovrê bexbirê ew zolkê çayê. Xelkê dikir ne kalî pê dikirin. Mostûn hebû, pêla bûn û kêf ne çarmir ben taberê ne çolî. Gavaniye li vi gunde dinyayê da mîrana Teyfîr bû. Pîroza Mihemedê Bekir bû. Eve çû Gula Silêman bû. Gelek jinik hebûn. Eva gavana tê dikir û serxweşi da mirovan tê dikir û gelek jinik hebûn. Yê dî binê însan e, mal e. Herekî eyalê xwe di rê dibe. Çawa bû rê dibe. Şîlan dana ew bûn. Serserê rêka hatiba xel hatiba di kîrê tê xwendê çine vê malê vê êvî. Goşt û heste xwedê dibirine serê rêka dana serê erd. Hemiya. Ê niha ew roj çûn. Ew roj çûn. Herê bi xwe ye. Hindek dê bi xwe û eyalê xwe bin. Ma min şola bi te ye. Em bila têr bin min şola bi te ye. Em çûyne bêrê em malên me li pişta dêrê bûn. Mihdî birayê hebû digotê Omîca. Mica kanî ke ya ji dêrê wê ve. La ço wêrê çavê dixwe hat şuştin. Me digotê Omîcayê çoyî ser kaniyê kiçê werin kiçkîn û neçine wara. Wey dî Mihdî bû du kiç hebûn. Û bavê te bû, bapîrê te Silêman bû û Reşoyê Zêbarî bû, gund tiji bû, heme çatxuda bûn, heme heyî bûn. Dinyayê qasê dikire bi gunde. Dinyayê qasê dikire pişta dêrê bo gundê Peyanis ya Piyanisê. Çî mala tanê Dadgoh hemû gava dawet helî, zibare yelî. Ji goşt û ji birinc û ji nan û hebî nebî tî hey. Erê wallah li gund e. Al vêrê mala Mihemedê Bekir. Xwedê sed cara Xwedê barê dişûşa bar dikirin dibirin çûn pazê xwe feraşînê diçeran. Xwedê ça dibir, nan dibir, şûşe dibirin. Sêv dibirin, hilûkê dibirin, xiyar dibirin. Niha jî dê ji Mihemedê Bekir xurişka xwe kerê xwe xudan dike. Hind qedar bole bole bûn kesê muhtacê bi tişti nebû. Kî dê rût bî, kî dê vêsî bî. Ku pejan çandin tu te neçiya biçi nav ji xiyara, ji gundora, şitiya, ji tiroziya. Aqil tacê zêr e. Serê her kesekê nîne axil tazê zêr e. A taz baş bû, temîz bû mû, taze bû mû. Bêçî rûgot bû mû. A baş bû, got eyş û heye. Aniha jî kî derê wî dibên güzel eyş. Bila ez güzel jî nebim hema navê min temîzî çûye, xweşî çûye. Pîsitê neçûa, bi qirêjû neçûa, bi şapaçêli neçûa. Ma bo çi çinî şapaçêli ne? Bo çi amana naşûn, bo çi dikana gêz nakin, bo çi nivîna naşûn, bo çi malê xwe temîz nakin, bo çi delal nabin malê xwe jin ya mêr mal ya jinan e mêr derê ji derve ye. He? Mêrdê ku ket? Mêrê xwe li ser yê bi çûrê be. Ew tu hati ji dixan be, ev ez zal tu hati. Ew ku nanê te ji tu mirova nehate ber te, hûre zan nehate ber te û teklîf nehat nekirinê. Ma tu çi zanî ka eve mala min e an ya êdî ye. Qenc û xirab a bêd mirov hemiya şitêyî ma yê ji dûlka dinyayê tên. Ma ez çi zanim ku tu biyanî yê kaşkî bihatî tu rûne nanê xwe bixwe, ça xwe vexwe, sibhet û keyf û tu ser serê min hati, tu ser çavên min hati. Xeberê xwe ji bihara dilayê ne xwe cehnema zikan. Ma dê çi pişta xwe deme te payî kê nanê xwe bo payê nanê bo şiyê çay. Heyf nîne. Rêca hindey we nîne. Hindey jî e baz we bû. Baz we bû. Ne jî mêrî têne mala min. Evê têlçî. Dibên ez em çîne mala Eyşê çay vexwin. Em çîne mala Eyşê çay vexwin. Be camêro na ez çi demê na çi demê. Tên çaykê vedixwin û Sibheta xwe dikin û comê de ser serê min biçin. Mal mala temîz e, mal mala taze ye, mal mala guhdar e. Jin bît, mêr bît, bi hemû wexta ştu ew ê bît, temîz bît, taze bît. Dilê mirov çîte ser berkê rûnî, ser lihêfkê rûnî, ser pişt darê bikevît. Eve berî çêkir, eve şemeriye. Eve şemeriye çêkir. Eve çêkir, eve canbêzar e çêkir. Eve çêkir, eve gulbihar e çêkir. Eve mehfî çêkir, eve êkî nal bay çêkir. Êkî ji mala te îna, ji mala nav gewda îna, ji nav mamxura îna li ber wê mehfîlê ew mehfîl çêkir. Te dî min çêkir, mala te bir, mala wê hebir, mala wê hebir li ber çêkirin. Bi dest û tilina rengê xwe çêdikirin, xurcî çêdikirin û têrî çêdikirin û tu rûniştine ser ev e xurçk e, ev e kabikî ye û ev e tîrokî ye û ev e ser Ewa diya çi bû bêdî. Hemî çêdikirin. Donanê xwe jî cuda, têrî cuda, mehfî cuda, berî cuda. Her yekê navekê li ser. Êk canbêzar e, êk ewa dî ez şemer ye, êy mehfîl e. Her yekê navekê li ser çêdikirin donanê wê çavên mirov jê venabin. Ev e rîs in. Înan ristin, badan, yê spî, rîsê spî. Te dî îna ev e derman kînan. Ev e ew ê dî sor îna. Ev e pê çêkira avê havê tê ew çêkir. Ev e şînîna têkira avê de ew jî çêkir. Kira kulîkê de şîv, şîn. Dê şînî kena evekê de dîzekê de. Dê ben kena kulîkê xaliyê de yê peynî de. Heta digerî dê û derman havênî. Dê wa destê dirîsa havêne tê de. Du roja tê de bin ya sê deynên yê kesk bûn. Eve înan şuştin çêkir. Eve kesk înan eve çêkir. Eve sor wetirê. Hema her tiştekî wesa derman ka çêdikin tînin berka ten. Berê xweş di gulê tîn. Xwe biqewet. Ez bi te bende strana bibêjim. Ser çavê me ve hem ewa. Binasêm bû. Hayır Allah binasê te. Ve hem de salatiye çu tu wo be beloy hat. Strana wê dibêjim. Ya çi? Ya gulê canê. Dibêj. Hema dilê zapçî tekê wê bêj. Beje gulê canê gulê canê Eyla gerden kêla dê mesmerê enî panê Wala wezê ra biçim gula xêbor bixwazim ser îmanê De wey bêj wey bêj gulê wey bêj Lêl kavlê gunda gula eşiqe Evda el deng wêj Were gulê canê ez to lazim ez to lazim Ez aşiq im ez maşuqê te lê şazim Wala wez ê ra biçim gula xêbûr ji xwe re bixwazim De wey bêj wey bêj gulê wey bêj gula aşiqe hewdal deng bêj. Gulê canê çome gundê xêbû el vê dawetê Min ê berê xwe daye gula xêbû ya ji wê bitê Ya Rebî te çi narinca daye riyê evê hurmetê Xwedê dema em dîto dilê em ketê De wey bêj wey bêj gulê wey bêj Kavlê gula gula eşiqe lê hewda el deng bêj Aho Hava ji bo te xasate. Çime vanê sûka bestî. Min zê rey dî to çim bil şikestî. Ez nizanim bo xwe bikeme qeranfila dipinê an baznê destî. Çime vanê ser qepanê. Min pirsîbû ji xelkê wanê. Xeste Mihemedê bira xeste ya li xestexanê. Findî çîtê ji wanê û findî sora li caniyê çê û. Xwezî ez bima gulekî Mihemedî ketiba me navgeriyê vê şalê û. Findî çîtê ji başkala, findî sora li caniyê ala. Ez bima gulekî Mihemedî ketiba me navgeriyê va destmala. Cile mêrgê mêrga bûytê, findî sorê bozê canî li dûtê.